Kurd dibêjin bilbil bi dengê xwe huner e. Bilbil bi dengê xwe huner e. Bi rastî gelek helbestvanê me helbestvan ew şiaraê me wan wesfê bilbil dayî yanî wek dawiya Seydayê Tîrêj be, Cegerxwîn be, Melayê Cizerî be. Tevî Seydayê Tîrêj gotî ey bilbilê dil bi şadî hela wer bika fîxan. Yanî gulistana ku bê insan be ji tiştekî re nabî yanî. Ew bilbilê hanê dihêle ku jiyanek têkeve wî gulistana hanê. Xweş e, gelekî xweş e dengê bilbil be wek dawiya dengê tembûrê naka wilo ku kêfa mero ji hunermendekî re bê û ji mero li sazê xîne kêf mero pê kêfxweş yanî ev dibe. Dengê bilbil jiyana yanî jiyanek nuh e bi nisbe ji însan re. Ez bi vê karim şirove bikim. Tişkê di li ba te hebe? Belê jixwe jixwe her yek her yek bi tiştê li cem wî tê xuyakirin. Wek ana te got ser zana zanabûna xwe tê xuyakirin, xwediyê tembûrê bi tembûra xwe, xwediyê bilbil bi dengê xwe, rastî jî bi dengê xwe ew huner e û hunervan hunermend e jî. Belê.